Em vegerin Iraqê û pirsa pesendkirina projeyasa bûdceya sala 2024 piştî serrastkirinên ji aliyê hikûmetê ve bo parlamentoyê çûn û hin nerazîbûn derketine bi taybet li ser pişka perepêdana parêzgehan weke destpêkê ji me behs kir em ê zêdetir li ser vê pirsê rabiwestin bi mêvandariya rêzdar Doktor Xelîl Xazî endamê Lijneya Darayî li Parlamentoya Iraqê ji Bexda li gel me ye. Doktor dem baş û spas bo amadebûna we ji pişka Herêma Kurdistanê eger em behs bikin weke Wezareta Plandanana Iraqê herî dawî dibêje bi nêzîkî 5 trilyon dînaran hatiye destnîşankirin pişka perepêdana parêzgehan. Pişka Herêma Kurdistanê ev qas hatiye destnîşankirin bi hin çavkaniyên xwe diçine nav de. Lê hin nerazîbûn li ser vê pişkê jî çêbûne. Di demekê de hindek parlamenter bêjin yên parêzgehên Iraqê kêm kirine, yên Herêma Kurdistanê zêde kirine. Ev kêmbûn û zêdebûn çi rastiyeka wê heye û çawa ye? Silav bo we û hemî bîner û bîserê Kurdistan 24. Salane ev babete tête azirandin û her dem pişka herêmê her çenda kêm jî bit her dê mubalexê tê de kin û ji ber divên qusîriyê xwe û feşela xwe li parêzgehên dî wekû dibêjin tozê serwer kin. Rastî ew ba bizanî ku ew reqemê têne diyarkirin projê bû cih da ev xiştê di vê 24 ê jî ew yanî her sal yanî dî tecrüba me hemî jimare ne. Rast e bo herêmê 5 trilyon hatîne bes bizanîn jî ku ne bûdca 22 ne a 21 yani bibûre ne a 23 û ne a 22 hiç û yê berî wê jî 2014 were heta nûke kesê xelê nem 2013 were heta nûke hiç pare bû geşepêdana herêma nehatiye Herêma Kurdistanê. Ev parê hatî jî bi rastî jî reqem e ji ber ku şert nîne bête danan ez viga wê ez dibêjim hemî Iraqê jî par jî 50 trilyon bû bûdca geşepêdanê bû ji wa 24 hatine mezaxtin bo parêzgeha. Dîsan bo herêmê jî rast e nêzîkî 5 trilyon hatiye xemlandin. Lê em hêvî dikin ku em memnûn în eger 6 salî ji wê bête cêbecêkirin em dê yanî em eger em gelek yanî mutefail bîn pê. Ji ber ku Wezareta Darayî ya Iraqê bi rastî ya federalî bi çi cara wek îltîzam plana bûdceyê naket. Wek em zanîn bûdce plan. Hokarên pabendnebûn û cêbecênekirina vê bûdcê bi taybet pişka perepêdana parêzgehan bû çi vedigerînin doktor? Gelek egerê tên. Egerê tên parêzga erkê xwe baş nakin an ku proja birêve naben û serf ew parê bû tê de texsîskirin tê de temwîlkirin serf nakin li projeyê. Gelek ew pare dimîn te biborin di hesaba we de la ev e yek. Ya dî jî eger bijin siyole nîne yanî siyole li Iraqê bi rastî mişkîleka hey bes ev e erkê Wezareta Darayî ya Banka Merkezî ye ku babetek min xelq li îtîman an ku vî siyolê tewfîr ken û parey tewfîr ken bo ew plana wan dariştî her ev bo çi eger neşên pêşwext vî parey amade ken û bêxine di karî de û proja pê temwîl ken bernakevît an ku nabite egerê hindê ku vê proja hinde 212 trilyon ev xemlînin pêşwext ew zanin ku neşên tenfîz ken. Doktor. Nerazîbûna parêzgeha ser ser belê. Belê. Bibûre doktor. Eger ev proje an ku pişka perepêdana parêzgehan ya Herêma Kurdistanê tenê hejmar jî be pêştir nehatiye cîbecîkirin wek we anî ziman. Ya Herêma Kurdistanê ev qase li gorî projeya giştî ya bûdceya sedî 12.67 ev para wê eger li ser wê bingehê bîtin û hîç hatiye mercdarkirin bête xerckirin, hîç merc pêş in bo pere pêdana parêzgehan bêt xerckirin bo Herêma Kurdistanê? Ev ew 5 trilyon bes her da bo ronkirin zanin. Ne bes yani bo bo pere pêdana an geşepêdana herêma tenê ev e bêjinê projê îstîsmarî ya berhênanê. Ew ya ya dî ya cuda ye ku ji mêwê bo capar da 276 milyar bûn. Ewa ku dibêjin tenmiyet eqalîm. Ev e bo hikûmeta herêmê ku ew projat îstîsmarî pê biketin. Yani ew ka vica projet xedemata û ava û kareba û. Yanî hemî ev proje ne avahî ne û yê hemî kertêt aborî an ku yê hemî wezareta ser hemî wezareta ve. Ev bûdceya giştî ye îstîsmarî. Lewma ev bûdce li dî proje wextê têne tenfîzkirin û têne yanî xemilandin û têne tenfîzkirin ev mefrûz e ev bûdce wana temwîl biketin. Ev ca dimînî ser hindê ka hikûmet dê çend şêt proje amade ket û û berhev ket bo cêbecêkirinê. Û ez dîsan dibêjime ve ku Wezareta Darayî hemî gava we her sal bi taybet piştî wezîra nîhatî dibêjit ev xwe dibêjit ez dê wî serif kemî li ber destê min an ku bûdce ne muhîm e nisbet wan. Bes tiştekî heye ku neşên tecawizê ser bikin ew jî mûçe ne. Şayistên mûçexora ne yê fermanbera û Hokar çi ye doktor? Hokar nayê vegerandin bû kêmiya siyûlê li Wezareta Darayî pareyê pêwîst ber dest nebe ma heke hat bite kêmiya siyûlê êk sebeb aye êk sebeb Belê efwan. Kêmiya êk sebeb aye bes bû çi siyûle nîne êk rastî sîstemê me yê darayî û neqdî yanî wisan e ku pare siyûle namîn te li banka xelk paran dan banka da. Bes eve nabite muberrer bo hindê hikmetê û taybet şiyanê teng ku tiştekî heye dibêjinê xelq îtîman an ku şên parê xelq ken, şên tewfîr ken bi gele şikla. Bi rastî ne ev sanahî ye. Bes madem ew pêşwext dizanin bo vê çendê ez pirsyarim ew e we dibêjin bo çî dê xelkî xapînin va jimarêt mezin, va jimarêt zebeleh. Yanî Hejmareka din jî doktor. Em behsê hejmareka din jî bikin di vê çarçoveyê de. Hejmara ya perepêdana parêzgehan demekê de ku tête kêmkirin, hatiye zêdekirin di nava projeyên ku dê wezaret encam bidin. Wiha Wezareta Plandanê bi xwe jî behsî kiriye. Ev e ne vegeriyane bo merkeziyetê di heman demê de yan tenê ev e ji her hejmar in û bo xapandinê ne wekî te amaje pê kir. Nexêr, wisa ew xwe bi giştiyek em seh dikeyne, em muqarena her du texsîsata bikin yê 23 û 24 ê. Yê wezareta ne hemiya. Yanî hindek wezareta texsîsat wayê kêm bûyn. Bes yê parêzgehê bi giştiyê kêm bûyn. Ev kêmbûne mana wê nîne ku kûjmeyê kêm e. Belku çunku şeş heyv tinê dimayîn. Ew parê hatiye terxankirin bo va şeş heyva pitire şiyê saleka timam ya par. Baş e. Yanî rast e cedwelî de diyar bit ku rêjeya kêm bûy 24 ê muqarneten 23 ê bes ev e ne mana wê pareyê kêm bûy. Belku çunku şeş heyvê dimayîn ev şeş heyve yanî heger bişê nîveka vî kûjmê jî serf kin dê karekê baş bî dê baş bîtin. Bes bo diyayeta întixabî bo reklamê û bo bo yanî şikandina hikûmetê dibêjin ev rêja kêm bûy û parêzgehê kêm rêja ya wezareta jî wezareta jî gelek karê encam daye îhtîmal e pitirî encam daye ji parêzgeha gelek parêzgeh dê sal borî tişta projê dixwe 10 sedê ji wan a an kêmtir ne berhevkirî ne ku bihêne temwîlkirin. Doktor sibe biryar e Wezîra Darayî Teyf Samî mêvana we Lijneya Darayî be li Parlamentoya Iraqê. Hûn weke endamên Lijneya Darayî paşan jî weke Kurdek û fraksiyoneka Kurdistanî çi têbîniyên we li ser pişka Herêma Kurdistanê hene ku arastey Wezîra Darayî bikin yan hewl têne dayîn ku bê serrastkirin eger têbîniyên we ser hebin pişka Herêma Kurdistanê? Dîtina min ev babeteyê hatiye îklaykirin şilayet wefdê Wezareta Darayî û Hikûmeta Herêmê li gel Wezareta Darayî ya Federal û Wezareta Plandananê ev babet ev kujmiteyê danan dîf rêja herêmê ya ku de 12.67 ji sedê ji bilî piştî ku nefeqatê siyadî jê dibirin. Ev ê hatiye danan. Rastî heykeliya wan a ya ku bêjin rêjeya her her bendekê ji muwazena herêmê ew ew bi tifaqê li gel hikûmeta herêmê hatiye danan. Bes bi bizanin ku an ku bi xelkê xwe bêjîn ev reqeme ku 20 trilyon û 910 milyar e ev e ji bilî mûça hîç tiştekî dî gerentî nîne ku sedased bête cêbecêkirin. Ji wan bizanîn jî 20 trilyon û 910 trilyonek û 116 milyar êdî ji hêne birîn bû ew qerê li ser hikûmeta herêmê. Dê wînî kêmtir ji 20 trilyona ew jî nêzîkî 12 trilyona bû mûçexorana dê ew 8 trilyonî dî jî. Em hîvî dikin ku kujmekê baş an rêjeka baş jê bête mezaxtin da ku ew proje rawestiyay û proje nî hikûmeta herêmê dest pê biket xizmet xizmetê bo xelkê xwe biket ku ev xwe biket ev çend sal e mehrûm ji van ji vî bûdce. Doktor, nehê meha bêtin bêhnvedana parlamentoyê dest pê diketin. Pêşbîn dikin van du heftiyên pêş de heta wê rojê proje yasaya ev sala bête pesendkirin li parlamentoyê? Rastî ev e dimînit ew sîraat navbeyna ew saet meclisê de navbeyna endamê Lijna Darayî şilayekî ve navbeyna fraksiyonê perlemanî de. Bi dîtina min eger wek şexs bi qenaeta min ew e ku ev babete pêtivî hindê naketin ji sê roja zêdetir behs biket. Êk mêvandarî di me hebîtiya Wezareta Darayî plan wezîra wezîrê plandananê bo minaqeşekirina ka dahatî ji kî ve hatiye û şiyanê û cibecikirina bûdceyê û ka bo çi ev rêje hindek hinde ciha kêm bûyîne hinde erde zêde bûyîne. Eger wek ku dibêjin berjewendiya giştî xas ku hindek minaqele çêbikin Wezareta an ku Lijna Darayî evan tişta biketin. Bes wisa diyar e sîraeka ser hindê ku gelek gengeşê ser babetî bikin û bo çî pişka muhafaza kêm bûye û xelek têgihiştinek hay mixabin yanê rêjeka mezin ya perlemantara ne şarezane di babetê darayî de lewma tênagihin kanê ev e bo çî kêm bûye yan ev e bo çî zêde bûye. Belê. Doktor Xelîl Gazî endamê Lijneya Em hîvî dikin ku berî faslê teşrî'î du mahî bêt bête pesendkirin. Gelek spas Doktor. Endamê Lijneya Darayî li Parlamentoya Iraqê ji Bexda li gel me bûy. Zor spas.